Belê temaşevanên ji em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne bakurê Botanê ser kaniya Hîzil. Va zozanên dewlemend û xweş û pîroz em niho binya kêla me mê çend nêrînên eşîra Spêrtiya em ê bisînî kerem kin em hev re xwe berdî warên û çemê Xecgê berê derya gotinên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em ê bisînî. Ez baş dizanim bername welî xweş hûn hemî em ê hev re temaşe bikin mêvanên hêja delal. Belê temaşevanên ji em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne bakurê Botanê Kurdistana rengîn ser kaniya Hîzil nêv eşîra Spêrtiya Silûpiya hatine vêdê çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe me bisînî bawerim bernameyekî xweş û dilê hewa ye. Ka tu çawa nî, tu baş î? Serçavê me xêr û selamet tu xêr hatî. Navê te bi xêr? Navê min Şerbet e, ez Pêrtî me, ez ê ev memleketê me ye, welatê me, em jê Silûpê hatî vê derê. Em ê ji xwe re fetkî vê ev fekê qemerin fekim te. Tu fekê qemerin xwe deqine gundî û cîhan te nas bikin. Erê. Em ê Silûpê hatîn û ev welatê me ye û hîn xêr û selamet hatîn û elem fetkî beyn û me te û ewa te û keyfa me ji te re tê û hîn ser çavo hatîn û çagil li me vexwin û qelî me anî bixwin û em her demê xwe hesab tên Tu be çend roj e hatî vê? Xwedê îro sê roj em ê li vê dê du şêve em ê li mizgeftê nivistî erê Xwedê. Erê Alam li dê dirazên û. Vêca tu zanî vê dê temaşevanên hêja ser kaniya Hîzil dayika min Şerbet hatiye gumgumê avê kuçikî ye du çadan e şûna çadankê di du hene. Ez pêtîn em çi kû de çadanê ça me me re ye. Erê wala Vêca ez ez derdê eşya spêrtiya nebînim. Çadankê ça jî kuçik kirî û vê dê ber vê ava holê xweş. Heçiya bibe bila bê fekî vê seyranê. Erê wala. Ba miletê temaşe bike yê bijî xwezî ji xêrê Xwedê re em şino xweşxist şerbat biya. Wala em bon hemî kesê dikê bila bên vî welatê heye min nemîne bê xweyî. Welatê me bila nemîne bê. Bijî ava me kelî. Erê wala keli. Ko of hî nekeliye. Wala ev keli bes e. Ney nekeliye. Egî lez bîn em ê demkî şer. Em sê roj dê em ê li vê dê bî. Ma va Suzanê holê xweş. Nekiriye çirayê va sê roja hîn el here hewa em hemî bidîton. Ma Sekaniya Hîzil dest kê dikeve vê bihara xweş holê biçin me min neket. Ne wele. Hîzil nav û deng e. Ev va çi zor. Ciyana got şebe got deng bîje jî. Ew çende ez nebêje. Eg qehrê min zêde ne ez nika dengo. Çi got me qebî. Xwedê eno bêjim êk corî bê tişt li min neke erê Xwedê. Debra tu her hebî dayika min bibînî xêrê xweşî de û xatirê te. Li ser çavê me. Evan hêja min hûn ça xwe jî dem bikî. Em ê çay welî demlî jî bidê hevalên qemerecî gel westane îro ez derdê wan nebîne. Zehmet hemiyê we û naviyê me ye vêca. Erê Xwedê we. Ser çava xêr Ko vêca berdê din hûn kelî ye. Ko berdê. Bila çayê demlî be. Bila bila. Mereq neke. Mamiyê min jî heye, mamê min Rehmî jî heye, leh ço demlî vet xwe hevalê Deniz nas dike Rehmî baş xort. Vêca dest. Tu me nep. Bila bila. Bes e vêca bes e. Em ê vê çaya jî bişî. Belê. Ne bi xwe xwe zonî çekî ma tê bêjî me. Em ê vê holî bişî. Em ev miletê heye her demî. Ma ne me bî canî lez û bes sivika malê dîsa bî ez. Wala bila tu sivik bî ma ne tu her elimî sivgot. Ne weye. Ma îro ez sivgot kim kin tu sibahê tê xwe xwe dîsa çî. Ah de de vicdanê de. Mêvanên hêja bala te got gumgumê xwişka Şerbet kiçkûge. Ol mala min ê te got Av tunîne, em sekaniya hîzilî dar jî zehf in. Hem em ê vê de bixwin û vexwin û razin heta heft roj dê em ê li here bî. Tu her hebî û xatirê te. Ede ser çavê min xêr û selamet. Dem min xweş be. Çiya dest avêt girtkê piya bi ser min de xiliya Terqî bejnê hatiye dilê min de tersiya dilê min de şikestiya bi vir veçisî û ketiya Min devê xwe avêt gerdenê navêr can û moriya agir ket mala gundiya lê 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 lê. Bê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe em niho li ser kaniya hîzil nêv eşîra Sipêrtiyan e. Bira tu çawanî tu baş î? Xêr û selamet ser çava tu gelek xêr hatî bajarê me, memleketê me, ez zûzanên me, ez Seyhan ji mala Bazû. Em jî roja înê hatîne vêdê xwedê em hatîne ji xwe re kerenga welatê xwe bibînî û Tedî welatê kevin xweş e mamê Miheme. Sebrê nû flêtê ew diye xwe de ev ewil cara min e ez jî têm. Yanî babê me we hemîşka li vêdê jiyan kiye sebrê me li vêdê tê û hîn gelek xêr hatî û ser çava hatî û Xwedê Teala orîkoriya ew e jî bî inşallah. Sax bî sesirê min tu her hebî bira. Xwişka min tu çarî tu baş î? Serçovê min birê Mihemed tu xêr e Xwedê tê tu çend tu baş î? Navê te bi xêr. Navê min Qazê ez ji Şimala Bazû me ez ji memleketê Silopiyê hatî me. Em hatine memleketê bab û kala bibînî. Xwedî îlk defa em jî hatine vê derê. Ez pîşiyan ho 15 sala. Ez çû zozanên Laleş. Min got dayî yê navê te bi xêr yekê got ordeg e yekê got qaze ye. Vêca ev navê te em ê dergîş bikî. Em ê vî navê dergîş bikî. Ma ne wele qey. Va zozanên holê Kurdistanê de xweş. Em ê navê Qazî ser te rakî. Bila. Bila canê te sax be. Tu çi bêjî bila. Zozan be an bila Kurdistan be. Bila hema Kurdistan be. Tu çi bêjî bila Kurdistan be. Êla bila tu her hebî. Navê me Kurdistan e. Eve me navê wê lê ke ji îro pê ve hûn ê bankî yê çi? Bila Kurdistan. Em ê bêjî Kurdistan. Te were ji acizî got em ê bijî Kurdistan. Gotina me wele ye. Ne te em qeherandî. Erdê ketiye. Erdê ketiye çi ku ê têşê. Rebbenê daykoyê ne em wê jara. Min zanî acizî ge lê min nezanî çi ge. Min got heqê hewe girtiye şer ne ma te got hemû bila Kurdistan. Ga min e çavê min e rast e. Xwedê ji te razî be rehme li dê û bavê te. Ez spasiya hewe dikim. Birayê min got her sê xwe yê hevdû ne. Ere wala em her sê xwe yê hevdû nî. Ez jî birayê hewe. Ere wala tu çavê me yê rast î rehme li dê û bavê te Xwedê tealê mezin te bê. Tu çawa tu baş î? Wala tu sax bî ser çava te xêr hatî birayê Mihemed navê min Mêrdîn e. Ez jî spêrtî me, ji eşîra mala Bozû me. Em ji gotî memleketê bo bû bo pîro bibînî. Navê te xweş e Mêrdîn. Yê xwişka min? Yê min Nazdar e. Nazdar e. Çi Nazdar e vê ca hevalê qemer. Wey navê xwe Nazdar e. Em zozan. Belê wek navê xwe Nazdar e. Kurdistan. Belê Kurdistan. Birê Mihemed navê me xelet neke. Navê me Kurdistan. Bawer bike eve 15 salan e Tu ca Zûzan ji dilê û mejiyê min de dernakeve. Ez evîndarê Zûzana me. Dema ez va Zûzanên Kurdistanê digerê, xwezayî spehî, paqijî spehî, yanî fikr û romanê cida ez dibînim, her dem ez evîndarê Zûzana me. Belê wela em jî evîndarê wê nîme. Ji got em hema em biçin memleketê xwe bibînî hem nemirî sax. Em hotîne ava sê roja em ê hotî vê derê. Roja înê piştî înê pê de em piştî nîvê pê de em hotîne vê derê. Bêje heve çi kiriye heve ev sîrgin tenê heve çi. Xwedê me sîrgê kirî me bêzaro kirî me kerengê kirî me hêlizo kirî me bîgo kirî me hemî tişt maşallah kirî me heta koriyê jî yo kirî birê Mihemed. Teala quwetê û siheta he xweş bike ya Rabbî. Xwedê Teala mezin ji te razî be tu jî beyna xwe beynama xwe be ser sera ser çavatî Xwedê ji te razî be. Tu xêr hatî vî memleketê meskenê toze jî. Tu sax bî xwişka Kurdistan. Mija Kurdistana dengbîj seh bike. Xwezî li vê dê biya welê Stran jî ji me re bigota tam temam bî ne waya. Belê eynî welê. Silam û rêzê xwe ser Kaniya Hêzê Erêkê ji xwişka xwe Kurdistan re. Ez silam û rêzê xwe ji ser Kaniya Hêzil Erêkê ji Kurdistana Spêrtî re. Ya dengbêj re. Bêja nazdar. Bêja tu holî nazdar. Tu hatî neva çêr û bera ku çi bera da. Ev sê roja tu ça ketê, tu ça şekol wa, tu ça bîşî, tu ça kespiyaniş an tu dima vê dê. Xweda em dimay vê derê. Em şevê dî ha ji wê şikefte û heda nivistîne. Ere wela. Şikefte heda. Ere xweda em wê şikeftê de nivistîne me agirê xwe kiriye heta li me bûye sihor. Heft xwezgeh hewe. Ere wela. Hevalê qemercî şûn ve fekê şikefte he îşê ve me wê de rozê. Em ji vê dê noçê êdî. Ha. De bila hin ser çava. Agirî bikin çinku sor e, bilindayî ye. Ha divê dorê ya zehf bin. Dorê me tejî erebe em xwe hesab tê boz zozan. Ê de bila hîn ser çavotî. Xatirê heve naz. De bila ser çavê me Xwedê Tealê me ez şer qençê ke Xwedê bêbela ke ser çavê me. Birayê me em spasê te. Ser serê min mamê Mihemed ser çavê me. Xwişka Kurdistan Xwedê rehetî bide. Ser çavê min tu bi xêre Xwedê tu tu xêr biçî jê Xwedê yardimçiyê te û Spasê te tu. Mêvanên hêja niho piş me yekê hat hevalê qemecî sinyal da min. Hevalê Izêr hat min got Xwedê hevalê Izêr westa ye. Izêrê mala cango ye Xwedê westa ye jî Xwedê quwetê bide ya Rabbî. Weylê tu ser serê min hatî birayê Izêr. Komçanim baş. Ser serê min. Ser serê min xêr û selamet ser çavê min. Tu çanê xwişka min baş. Ser serê min xweş. Ka torbê xwe hema danin. Hema danin hûn westayê ne. Ka ez ayê te bikî xwişka min defa. Heta heta kefa desta reş nebe tama deba jî xweş nabe. Ma ne wele qey birayê min ezîz. Eh. Ka vê caba xwişka min werîne. Wet ses. Werîne. Aha ji te re deqene tu kerenge. Tu çawanî tu baş î em bijî te lê bi Xwedê em jê keyf keyfa te eva sê çar roja ba. Xwedê wekîlê min û te bi eva sê çar roje hingî tu bijî me keyf kiriye. Memleketê me ye, memleketê bab û bapîrê me nin. Ev der erdê spêrtiyan e, berê derya ne. Ev ava hîzil e, serkeniya hîzil e. Em ê serkeniya hîzil tê. Û em ê serkeniyê tê te çi çeşîtê giyayî bivê li memleketê me heye. Yanî hingî tu bijî xweş e. Ji teref Xwedê Teala ve hingî tu bijî xweş e. Erê wallah. Yanî kî miletê bê vî memleketê me jî em çi ca nabêjî kesê new in. Em qebîl nakî. Em qebîl nakî çi rehî natîne ew tişt li me nîne. Çî bê ser çava be, heçî bê mêvan e. Kî bê mêvan e û ser çava eynî yê wan e jî ji me re ferq nake. Kurdistan mezin e, têra me hemya dike. Xwedê têra me hemya jî heye. Hegê zikreşî û berazî nebe haşa Ezîrê têra me hemya jî heye. Rast e wallah. Erê wallah. Tu her hebî, tu gel sabî birayê Ezîr. Xwedê tifaqê bide me, Xwedê tifaqê ji me nastîne, Xwedê tifaqê bide miletê me hemya têk de, Xwedê yeketiyê bide me, Xwedê Tealê mezin tifaqê özellikle spêrtiya nastîne. Xwedê tifaqê bide spêrtiya. Xwedê ji te razî be. Bide hemî kes. Erê wallah bide hemî kesî. Tu çanî xwişka min? Serçavê min. Xwedê ji te razî be. Tu çanî? Navê te bi xêr? Medîna. Xwişka Medîna hinde mehdê xweş bî. Ev çi xwe ye vê sibê holî? Ez benî min aniya zûzanê spêrtiya em digerînî zûzanê xwe digerî. Bawer bike xwişka Medîna. Heçî te bibîne tu biçî Silopya bijî Rabbani ev te çi xwe ye holî mehdê te xweş bî. Ev memleketê bab û kalên me ne, hemiyê me ne, Hêlize, Kerenge, Mende, Siyo, le Siyobûnî ne. Yo fekê vê xezê. Ez rica te hevalê qemerecî ne bi zehmet hema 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 ne bi zehmet tu xwedê kî fekê milê keviyên berfê vê ava diherike va nêgizo va sûsino hevalên hêja hemî werin ser koniya hêzil nêv eşîra spêrtiya ez derdê hewe nebîne hûn her dem holî keyf û xweşî û seyran û govend û dîlana de bi xwişka me dîne. Erê wallah ser çavê me. Tu xweş kî miletê spêrtiya yî? Ez xweş ez spêrtî me ji mala Eliyê Misto me. Belê. Ve zelamê min e. Ser çava xêr silamet hatî. Xwedê ji te Zorugên te mon sirûpya wo jî bînin her ca. Wala zorugê ne me par zorugê xwe hûn bî em hatî heftîgê piştî eydê mayî li vê de. Bawer bike birayê ez ez û Hecî Îsayê Meroglu em mêvanê te ne. Hecî Îsa Meroglu xwarziyê me ye, sayiga min jê re heye. Dayê me jî tê kengê hîn bêyî ser çavê me bêyî. Ez spasiya te dikim tu her hebî. Xwişka Medîne tu ser çavê birayê xwe hatî. Ser serê min Xwedê hebê bela ke Xwedê keyfê û hizîrê xweşiyê bide Xwedê keyfê û hizîrê xweşiyê bide me hem ya Xwedê îşala serketinê bide me. Em hatine li vê derê çemê Xecgê dibêje tê me li vê derê mizgeft ava kiriye. Ser xêrê be Xwedê Teala xêra hem mezin ke. Xwedê xêra hem mezin ke. Xwedê şewa razî miletê me çêkîne li vê derê eve du roj sê roj e em dara diçînî. Yê sebibî yê çêkî Xwedê jî razî be. Me dar anibîn, me dar û hêsin û tiştê wê me anibîn. Tabî kî pîrek jî hatîne li vê derê ji xwe re ewîdiya dikin. Li wê derê li dara diçînin, darê goz in, behîv in, yanî her çeşîtê dara li wê derê miletê me çandiye vica niho wê dorê wa muhafeze dike, wê têlê têxi dorê wa, dorê wa asê dikin, heke Xwedê hez kî îro wê xilas bibin. Tu sax bî, tu her hebî Xwedê rehetiyê bide hev. Hîn ser çavê me hatî, ser serê me, gelê memnûn dare hewa hatina hewenî hîn ser çavê hatî. Spas. Pêqab ya ew e? Tamam vehat vehat wê rake wê rake. Sixintî nîne wê rake. Weyla tu xêr silamet hatî xwişka Nebihat. Ka tu çawa nî, tu baş î şila? Çavan ji xêr hatî. Halê te, keyfa te? Allah saxiya hemû xêr bîn baş bî şila. Xwişka Nebihat me tu dîtî em hî keyfxweş tu bî. Sax bî ser çavan. Tu ji çi va tê hûrî? Xwe demo ji kêlo Memîd. Kêlo Memîd. Erê wallah. Wey Xwedê quwetê bide te, tu her hebî xwişka min. Tu xwe ji kî miletê tu xwe bidî nas? Dem ji min Spêrtî ne. Spêrtî. Belê. Tu ji kî malbata Spêrtî yê xwişka? Mala Momdel. Mala? Mala Momdel. Momdel. Tu her hebî xwişka min, tu ser çav hatî. Bêje te vada çawa dît, xweş, nexweş? Gelek xweş e. Heçê nedîtî pîşman e bilo bi. Tê bîjî cinet e. Erê wallah. Erê wallah cinet e. Bêje vada çi geye heye em bidî hevdu hûn tu. Xwedê sîrîk hene. Ji xwe sîrîkê me îsal. Em welê vî der re çûne, em kêlê re derketîne, xwedê me bi qusê hûn. Ku te çi aniye ku em fekînê? Mêvanên hêja, mêvanên hêja xwişka me Nebahat ji keborê hetan hûyê digerê feqîrê destîcê sî izêb ji ne wila em sîgê no bî em jî nastînî biçim mal vêca bijî hema min destîcê sî jî neaniye qey ew tişt naçêbi. Mêvanên hêja tu saxbî ev stêgehe xwişka Nebahat yên kêla Memê ne. Mêvanên hêja ev sîrê dest tu kesê nakeve. Dema tu bixî nêv panîrê sirê salê de, nêv panîrê miha de bawer bike heçî bixwe çi nexweşiya we heyî namîne. Xwişka Nebahat hema ewilê revî çû. Ku xwişka Nebahat nemîne xwe şev sofî nekiriye. Ku were xwişka Nebahat. Ku were were nereve dayê tu şerm dikî. Te deş min ve xwişka Nebahat a ne? Xuda ji te deş min vila ma tu holê diravî hemû. Mam çi bikê çi bêjî. Tu gel sax bî û tu ser çav hatî Xwedê silametî bide. Xuda jî bê bela kêm xêr hatî ser çav. Tu bibînî xêr û xweşî de Xwedê Jî bi xêr biçî û xir bi şiwer re jî ser çav. Belê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe çûne zûzanên spêrtiya xwişkên min ên hêja û delal hatî vêdê seyranê û hûn ser çava xêr û silameta tu çanî tu baş î? Ser serê xwe hatî, tu ser çavê me hatî, ji Silopiya Rengîn heta Çemê Xecgê tu ser çavê me hatî. Em sîpasiya te dikîn Xwedê Tealê mezin hemiya bîne ser meskenê we Xwedê Tealê mezin harîkarê îndî umeta Muhammed be destê dê weleda bigihîne êk Xwedê Tealê me weligê bêxe vê dinyayê seligê bêxe vê dinyayê îşallah Xwedê hiznê û zarokê ne û şirîkê hemiya bîne êk bike kum îşallah duayên qencê Xwedê li ser çavê me hatî ser serê me hatî Muhammed. Tu ji kî malbatê eşîra Spêrtiyayê? Em ji mala Mamdelî, em eşîrîk Spêrtî ne, em eşîrîk welatparêzî, em eşîrîk Ew ê dîn e. Tu ser çavatî, tu xêr silametî. Gundî û cîrana got, dengbêja me ew e. Ewil xwe Hizrî tê bêjin. Xwişka Hizrî tu çanî tu baş î? Gelo sax bî ser çava bira. Em bijî hûn çanî hûn baş î lê ez dizanim baş îro keyf keyfa hewe ye. Erê Xwedê meskenê me em hatîne memleketê xwe gelî keyfa me xweş e hîn gel li ser çav hatî Xwedê gelî dengbêjiya min nîne lê ji bo xatirê te ez ê hema yekê bêjim. Tu her hebî û kerem ke. Xwedê got berê derya xweş berê derya Devê reşkê reşkonê spêrtiya wê spîtkê kêşê keriya Wey berê derya, xweş berê derya. De Xwedê piştî lawê bala bavê xwe na fekê bi kêşê keriya. Xwedê nedibê bi şivan û govana Xwedê qewetê. De min got mihetê, de ji dilê diya min la re xweş mihetê. Deke belekê berfê niketê Xwedê piştî lawê mala bavê xwe evdalê Xwedê nabêjim kesê Xwedê qewetê. Min bes. Tu her hebî deng û dilê te sax be. Em vê strana he diyarî Seydayê Mele Emîn dikî heta ka kî veca kî dê temaşe bike. Wala silavê min ji Mele Emîn re jî hene û ez çi car ji bîr nake ez her demî sera wî dim bila qedrê min jî bizane ew jî. Em hemî qedrê te zanê dayika Hiznê xwişka Hiznê tu her hebî. Tu gelê sax bî hîn jî ser çavê hatî. Xwe tu çawa tu baş î? Ser çavê min Xwedê ji te razî be Xwedê her bêbelo bike. Em memleketê me em hatine memleketê xwe em gelek keyfxweş în û memletketê me gelek xweş e û cihê bab û kalê me ye û Medîne. Ez Pêrtî me. Ez ji mala Eliyê Misto me. Ez ji mala Congû. Xwedê ji te razî be ser çavê min Xwedê te bêbelo bike. Ev ko govend hatî seb xatirê me tu ne dengbîjî ne derwêşî hema seb xatirê me û eşîra spêrtiya te çi go me qebîle. Bêje çiyayê cîdî bilind e ji dilê min re benê berfê lêke. Cedeşto jêrî ji xemo dilê xwe Hesen vê ovînê leylegê hêlîna xwe çêke. Bêje ez ê çim çiyayê ji dilê xwe re benê biqetînim gula giyayê. Ez ê kim birînê birîndaro ji xema dilê min va birînê nekewî. Ji bejna delalê min rihonayê ji xema dilê min rihona kela bestayê. Demina ovda bêstê çavana çinî bi tilyê desto. Xitbûne delalê min vê barê xatiro silavê xwe nexwesto. Tu her hebî deng û dilê te sax bi xwişka Medîne tu gelê gelê sax bî. Ser çavê min Xwedê te bêbela bike. Şira heta silovya silov û xwedî me ji te re hene Xwedê te bêbela bike tu ser çava xêr û silamet. Ka vêca eve hevgulên me hemîşka got vêca sira te ye. Ne te got xwişka Hiznê vî jî ez ê vî jî ne welî bî. Ne di dua gu ez gurî. Ey bavê min di dua gu îşev. Tu ne dengbêj î ne derwêş î tu seb xatirê me tu çi bijî me qebîle. Tu here bî tu ser çavê me hatî îşallah. Di wezê bêjim hetê ê belekê berfê wê ketê di xuraba egîdo xweş berê kurdo jor de da geranê. Di xemê dilê bi soletka hiznê vê sibê çiqa giran in oy. Di wezê çime sekeniyoy zilo wezê kime gup û gavî giyoy. Dej dilê xwe şînê wezê kime bînê egîdo xweş bêra nekevoy. Weylo xerîbê weylo dilkulê dilgiranê xwe mîsoy. Tu her hebî deng û dilê te sax be. Ser serê min ser. Te em xemgîn kirî. Aya wala. Wala ha xwişka hiznê girî te em giriyan te em me got tiştê xweş bîşe te em hemî xemgîn kirî. Sipasiya te dikim tu ser çavê me hatî tu ser serê xwe xwe hatî. Kula dilê me heviya kulin. Veca em ji bo em ne ji bo wî pincarî tê, ji bo ewêdiyê tê. Em bo ferqê va çi ya te em dibêjin belkî em em pêlavekê no bibînin. Me çi nedî ji birayê Mihemed. Ser çavê xwe hatî, ser serê me hatî îşillah. Sipasiya te û hatin û çûna te dikim îşillah Mihemed. Ser çavê xwe xwe. Ka tu çawa tu baş î xweşxane. Cî ez mîkrofonê dêjim ki tu an tu nehazî an tu diqeherî. Tu ser çav hatî tu gelê saxî xweşka min. Ji saxî ser çav bi xêr. Xwişka Hiznê vêca dîsa min li te bizivirî hema te stranê te çi ji go me qebîle. Ya ez çi bêjim ez niza gelgê bêjim. Bêje na yo Bêje Xwedê zozanê me zozanê xelkê dê Ere sosinê me sorin bebînê me ji terafê berfê dê Demêrê me egîdê û xweşmêrê vê dinê dê. Tu her hebî û tu gelê sabî spasê te dikim. Xwe tu tu xwe bide naskirin. Serî pê dihere bêje hemî. Weyla tu. Xwe piçkê here ka tu çawanê tu başî. Xêr û selamet ser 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 çavên me hatî ser çavên me Xwedê te bê bala. Tu ji kî miletê? Xweda eslê xwe zêwkî ma ez bûka spêrtiya me. Xwedê min zanî ezmanê te û newayê spêrtiya tu. Tu ser çavê me hatî birayê min. Xwedê inşallah te bê. Xwişka min a delal tu ser çavê birayê xwe. İnşallah te bira bê li Xweda hebê bala ke hûn her hebin ser çavên me hatin. Te bêca zûzanên vê de çawa dîtin xweş. Xwedê xweş in inşallah xweş in. Me gele begem kiriya. Erê walla ser serê me. Hebî tu ser çava. Te bira bê li ser çavên me. Tu çawanê xwişka min tu başî. Xêr û selamet ser çava. Navê te Bedrê me. Xwişka Bedrê tu xemgîn jî bî stranên xemgînî gotin. Wel çi bikim. Dilê min xwe negirt erê Xwedê. Ez jî wey te dilnazê dema ez stran dema ez çi gundi vale dema ez çi zûzani vale ez diqehirê yanî pê te ez xemgîn dibî yanî. Çi bikî erê la xema me heye ma ne me hemiyo êk e. Rica tu jî wey xwişka hiznê strancê nabijî ji me re. Ne Xwedê ez nizo strana bêjim. Tu ji kî malbata spêrtiya bikî? Ez spêrtiya xwe xwe me eşîreta spêrtiya ji mala Hecî Hesûn. Ve ser çavê min. Erê wala. Em bijî Hacî Hesen. Mamdel. Belê Mamdel. Debra. Erê Xwedê. Debra tu ser çava. Vêca vê de te çawa dî nêrînê te çi? Xwedê gel xweş e zûzanên me ne biheşta ser dinyayê ye xweş e erê wala. Xwedê li me hemiyo xweş bike înşallah. Tu her hebê. Xwedê ji te roz. Te çi çi gewê xwarinê hene vê de mesela? Xwedê giyayê xwarinê sîrig in, kereng in, mend e, hêliz e. Me wê holê wan î. Hemî tişt hene. Erê Xwedê, te çi vê biheşt e. Erê Xwedê hemî tişt te umrê Xwedê zehf in. Vêca vê ava holê xweş we hêstirê çava zelal. Xweş e wela holê ceneta ser dinyayê ye. Erê wela. Tu her dem bê an tu hêdî na. Xwedê em û hindî Xwedê bike nesîb em ê bên ne nesîb be em nayê. Em nabêje ele em ê bêyî. Erê Xwedê zarokên me mala me em nika bêlî welê. Erê wela. Zozanên hewe zêw ya tirşînê ye milê gola çalyan ye meydanê ye ne we ye. Belê wela. Zozanên hewe jî xweş in û vê de jî xweş e. Xwedê li me jî xweş in. Erê. Ez jî jî xweş in. Xwedê gela xweş in bira. Em bijî yanî pîş çava ve hingî xweş bîniya hewe zozanên hewe hûn her hebî. Erê wela Xwedê inşallah te bira bê ser çavên me. Xwedê ya me çalyanê ya meydanê ya tirşînê ya ev ya zêwkiyan a. Ev jî tê de jiyanê dikin. Tu ser çava. Pêrtiya najne ser zozan. Eve çend sal e tu neçî wa zozanê? Xwedê eve 25 sal tê heye. Îsal ez bijî torgê here wê de ser temaşe bike were. Xwedê inşallah te bira bê li Xwedê balê ez a bûka spêrtiya me najme nav zêwkeyê diyarê Xwedê. Ne waya. Ne yani bîka hewaya hûn kengê biçi hûn ê bijî here ne waya hûn ê biçi bila biçi yani biçi hêdê ji xwe re bibîn û bê ne waya. Ewelê dikare biçi tu bê. Eve çiqa rehma we heye çiqa camêrên dibijî kengê bivê bila biçi bibînî û bê ji xwe ne waya. Erê Xwedê birayê min ser çav hatî Xwedê. Ez derdê wê nebînî çiqa camêr e û baş e. Xwedê inşallah te bira bê li ser serê min ser çavên me hatî Xwedê teala bê. Dî ummeta Mihemed bê meş. Xwedê silametiyê bide hûn bibînî xêrê xweş. Ji xêr mînî. Sax bê spas. Berî temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe em çûne zozanên dewlemend û pîroz milge barane yekê ewr e her çiqas baran jî li me bê em ê bernameyek belê xweş here çi cî ka tu çawa nî tu baş î? Walla ma insan bin, selamet bin, ma viyana hewa, heyina hewa. Em bo hewa gelek spas dikin. Tu ji kî de hatî vê dê? Em ji dêra hîne hatîn, em hatî memleketên me, zozanên me, welatên me xerîb e. Eva hende sala yanî bo Xwedê yanî em gelek jê xerîb bîn û ew jî ji me xerîb biye. Bice zozanî xwe em nalên bê xwe dan em jî hatine bo xwe hinde pincarê hinde bo xwe gerhan û. Belê. Te û mantar dîtine nêv heliza da va da. Xwedê ma hindek dîtin ma ne milet hema hindî wesan maşallah qerebalix e. Belê. Rast e. Dîsa ma têra ihtiyacê xwe ma bo xwe îna ye. Elhamdulillah. Tu her hebî û tu ser çava xêr silamet hatî. Teşekküre hewa dike. Şewere jî spas. Bimînî xêr û xweşî. Şewere. Savî spas. Ê welle Xwedê şewe razî bite. Bira tu çawan î tu baş î? Xwedê ji te razî be tu ser çavan hîn ji gelek xêr hate ser çavan hate. Sax bî navê te bi xêr? Navê min Yunus Aydemir. Dêro gundê Dêro hîn em hatîn. Wey tu xêr silamet Van zozanên xwe van çi çiyane em hatîn hinde pincarê bo xwe gerhan û Hewaya xweş û zozanan û. Gelek xweş. Erê wela. Bawer bike xweşî hûlî bi hema hûlî xweş e ji xwe. Hûlî xweş e ji vi xweştir nîne. Çemê Xecge evê de ne? Belê çemê Xecge ye. Gundê Spêrtiyan e, erdê Spêrtiyan e. Belê rast e. Em hûl çemê Xecge ne temaşevanê hêjo. Lê vê de cinet e. Hewce nake ez şer re bijî xweş an nexweş. Hûn hemî dibînîn sûlavên avê vada de diherike. Milkê baran e, keviyên berfê, nê va heliza, nê va sûstin û beybîna. Xwezî hûn hemî vê deviya temaşevanên hêja û delal. Tu her hebî em spasiya te dikî tu binî xêr û xweşiyê de. Ser serê min hatin, ser çavan hatin. Gelek xêr hatin. Spasiya we dikim ser çavan. Hevalê Osman, ev te çi xwariye îro hûlî? Xwedê me min rêvoz xwarîne, me kereng xwarîne, me mend xwariye. Tu zanî kî ji vê de Osman Tanqo ji vê de keme ha. Wele me. Ne ez çi wekîlê wî hebe ez hazir im bo Osman. De inşallah. İnşallah em jî wî bînî bede. Boz zanî hulê xweş ser xêrê bi hûn hatî. Hûn her hebî, hûn her dem hulê xweşî û serên û govend û dîlan odabî eşîra sipêrtiya. Tu ekîba xwe ve ji wê de heta vê de heta çemê Xecgê hîn ser çava hatîn. Em sîpasiya we dikî em memnûnê hewenî. Û ev hevalê hecî hemî hemî mirovê min in, pismamê min in, ji min maste ez xulamê û me ji min kiziktir sagiya ji were hew. Em sipasiya te û programê te dikî ji vêrê heta Silopya rengî. Tu saxbî tu her hebî spasiya her kê bimî. Em Osman Tarkan jî dikî ez têm çavî jî maçî dikim. Eyvallah. Serê min ser çavê min tu gel. Neşe Mehmet dê ba bihewe. Û hûn çawa nî hûn başî mama navê te bi xêr. Navê min Hecî Remezan, Hecî Remezanê Hecî Dilboz. Ji wê dê heta vê dê tu gelek bi xêr û silamet hatî ser serê me hatî. Bi rastî jî em bi hatina te û vê dê gelek keyfxweş bîn. Emrê te lawîniya te, ciwaniya te va çemê Xecgê, berê derya, deriyê Qaçê, nikuçê mezin, ser kaniya Hîzil boriye. Nêrînê te çi di mejî û dilê te de dibore? Xwedê nêrînê me bîra zarokiya mirov tê bîra mirov. Bîra ku ew çanda ku ji berê di vî çemê hede konê reşt hatin vedanê û govenda eşîra Spêrtiya lê digera û milet hemî hat seyra wan û keyfxweşî hebî, yekîtî hebî, biratî hebî. Zemanekî wey zemanê qomî nebî. Yanî bizin ya yekê mayîn biya serê teht ji van hene deh zalan pê ve çûn tanîn. Ema mixabin îro li gora vê teknolojiya heye jî ew dilxwaziya gel bi hev re hinekî kêmtir bûye. Kêmtir bûye. Çiqa hebe jî kêm e. Wê dê sexê ve hûn hatî zûzanê xwe. Va zûzanê holê xweş û dewlemend û pîroz. Ez bijim hûn ê biharê bê hûn pahîzê bizivirînin. Vêca ya min hûn şiya min bikî hûn ê zivistanê jî vê dê bê. Vê dê gelek xweş e. Xwedê niyeta miletê me ew niyet heye wê bo xwe gundê xwe dîsa ava bikên hege cansaxî hebe tifaq hebe aşitîkî bê vî memleketê dîsan daxwazê miletê me ew e bên Xaniyên xwe ava bikin, gundê xwe ava bikin. Çar gundê me li vê dê hene. Ji bilî Çemê Xecgî sê gundê me dî hene. Em bêjin Girgamiş dê, Bawena, Govanê vê, Govgê, Şeîbekir ev hemî gundên vî miletê me bîn. Cihekî gelê xweş bî. Hîvî û bendewariyê me ew in ku dîsanê em bêyî vî warê xwe yê bab û kala ava bikî zarokên me, ciwanên me Ji niha pê de ew jî bikarin ser jiyanî azad jiyan bikin. Mamo tu çawa nî tu baş î? Xwe cemaeta xwe ve xêr hatî, ser serê me hatî, ser çavê me hatî, gelê memnûn hatina te. Navê te bi xêr? Navê me Hecî Evdilkerîmê Hecî Dirbas e. Hecî Evdilkerîmê Hecî Dirbas e. Mehdê te, mehdê te îro gelek xweş e. Ez bijî te kê dode xwarine lem holê mehdê te xweş e. Xwedê vake vake çi nema min e xwe vî memlekete hindî erde reşî mî me yê xwe. Her hebî Xwedê Teala sihet xweştir bide te. Xwedê pêxember ser razî be ser serê me hatî. Ko tu çawa nî tu başî Xêr û silo me ser çovê me tu xêr hatî ko hîn çawa nî başî bira. Ser serê bira xwe xêr. Navê te bi xêr xwe. Navê min Sabrê. Xwişka Sabrê Xwedê sabrê bide te. Tu her hebî Xwedê Teala silametiyê jî bide te. Te razî be Xwedê te bê belokî înşela Xwedê îmanê bide te. Tu xwe kî milatê tu xwe bidî nas? Wela ez pêrtî me belê ez keça Tahirê Gerdenê me ez gê hotîm bo zûzanên me ne ez gê hotîm bo xwe fekimê bo xwe pincirî hotîm bo xwe fekim zûzanê xwe. Tu ser çobatî Xwedê Teala siheta te xweşî tu xwişka min Sabrê tu her hebî xwişka min. Te razî bi ser çovê min xêr û silamet Xwedê. Wana zûzanê heve gel xweş in. La zûzanê me xweş in lê bêxweyî ne ha va min. Xweyî xweyî ye. Var keş îro belkî me 150 însan tu gotî em spêrtî ne. Em hemî spêrtî ne em eşîra spêrtî. Me got em jî spêrtî ne. De bila ser çovatî Xwedê. Em bê vê de hûn kongê cihê xanîgê nadî me em jî ji xwe re vê de. Wela ge Xwedê kir bi nasîb belkî. Ba pirsiyê me kî ye vê de? Ne Osman e. Osman e Mama Hamîd e ku kî şiwan e. Belê. Ê tamam e. Cihê kongê hûn ê bidî me em vegî. Wela nasîb e vêca. Ka em ê bijî wo, em ê bijî wo hey vêca izno xwe izno me don baş e. Belê belê de bila. Vêca çi gewê xwarinê va de hene xweş. Xweda ma hemî tişt e hêliz e û çi tişt e bêjim te hêliz e û kerengin û çîng e hemî tişt hene. Tu sax bî û Xwedê silametiyê bide. Tişta razî bi ser serê min. Sax bî spas. Bira tu çawa nî tu baş î? Ehlen ser çavê me hatî birê Mihemed. Tu her hebî. Tu xêr û silamet hatî vê de ser çava hatî. Tu xwe bidî naskirê navê te bi xêr. Navê me Hemîdê Gerden e. Em miletê Spêrtî ne. Ser serê min, ser çavê Em ê hatî vê de zozanên xwe. Zozanê hewe gelek xweş in birayê min. Zozanên ji zozana me xweştir menteqa le Feraşîn piçkê ji vê rasttir e yanî rihettir e erdê wê. An menteqa Beytuşebabê de zozana ji ya me rihettir xweştir nîne. Hin her çend wextê salê yanî ji bihara re jî xweş e û ji havîna re jî xweş e û ji payîza re jî xweş e. Sade bû çar pênc heyvê zivistanê ne ew jî car dî li gor va geliyên dî va gundên dî ya me ji hemî di re xweştir e. Belê. Tu her hebî û tu Xwedê Teala selametiyê bide hewe. Vêca milet hemî çi bên zûzane artıq. Hêdê hûn ê bihara bê payîza biçe wan e. Ez benî me inyet e hege Xwedê hez ke ji xwe me mizgeft ku xanîgil here çêkirine misafirxanek me çêkiriye. Me inyet e em xaniyên xwe zêde bikî. Em heta bikarî havîna ji bihar a no hê pêşan ho 15 20 roja miletê me hene hatîne here. Vêca miletên me yên dî jî yê Uludere, yê Beytişebabê, yê Cizîrê, yê Silopya tên va di hevê ne hemî ew in. Tên bo xwe kerengo, bo xwe sîrgo, bo xwe hêzê yanî her mendê, her çeşîtê giyayî zozana me de heye. Spasî hewetî. Ez herca dibijim Kurdistan hemî ya min e. Ew jî we ye. Yanî çi deverên Kurdistanê de em digerê malbatên me ne û zozanên me ne û çêl û çiyên me ne. Tu her hebî, hûn her dem keyf û xweşî û serên û govend û dîlana de bî xatirê te. Ser çavê me, xêr û silamet ser serê berê xwe. Bira tu çawa nî tu baş î? Ser çavê me Mihemed, ser serê me tu xêr hatî bira, hûn ser çava. Navê te bi xêr? Navê me Uzêr e, ez Uzêr Evdirehman im, ez Xirbûgî me ji mala Eliyê Misto me. Wey ser çava. Ji binya koliya Xirbûgê. Binya koliya Xirbûgê ez ji re Ez hatibî wê de. Tu hatî em em spasiya te dikî. Evdilkerîm yel hewê de hemşê min ez kê silamê xwe re dikî jê re. Xwedê ji te razî be. Ew jî spêrtiya birayê Ezîz Evdilkerîm yel. Xwedê ji te re hebin û Xwedê ji te razî be. Tu vêca çawa nî, tu baş î, halê te çawa ne? Xwedê ji te razî be ser çavê me em hatî here ve pêşa du roja. Em hatî vê dê me dorê 300 gozal vê çemî çandin. Çemê Xecgê me 300 gozê çandîn. Ew kî ji destê çandiye? Vî destî. Temaşevanê hêja ew destê li Kurdistanê de dara biçîne ez ê ji ber hewe hemîşka bez wî destê Ez ê wî destê maçî bike. Ew destê Kurdistanê de dara bibire ew dest biçi bin axê va. Xwedê me 300 gozê çandîn ma me Mihemed. Me dorê me simaqê çandîn. Me sêvê çandîn. Me mijmijgê çandîn. Me yanî maşala dorê 500 û tiştik ça ta me li vî çemê hede çandîn. Çemê Xezgê dor min. Yanî ev e du roj e sîrek lê em çixulî Xwedê kî lê em gelawestayî Mihemed. Wey Xwedê quwetê bide. Karê hûn dikî pîroz e. Karê hûn dikî dewlemendî ye, xêr e. Tayrîgê jî hêlîna xwe jî ser we dora çêkî xêr e. Tayêkî nikilkê xwe lî bide oviyayê ji ber xwe xêr e. Xwedê Teala û Pêxember însanê wey hewe ser sirê vûn milatê kêm neke hemî derên Kurdistanê de îşlah û lî daro biçînin. Xwedê ji hewe razî be û rehmet lê bo bin hewe rastî jî ev keda me di rojetkî he yanî tiştek gele yanî mexbîl û taze wele yanî gele baş e ev tişte he Xwedê ekîne. Tu gele sax yanî em kêne lî olerek me heme em hatîne ev îşe etkî ne an bo bo pere û an îşçî an yom ya bistînê hinek xelet pên bikê no genî lî olerek el erebe xwe sar bi dilovaniya xwe ez hatîme Yanî dara çînim û wele ji dil û pil. Û silavê me ji miletê hemiyê re hene û Xwedê xêra hemiya jî mezin kê yê însanê di vî îşê hede derbas kirî û rehmetê bo bin hewa jî. Mama tu çawa yî tu baş î? Wey tu sax bî ser çavan kekê Mihemed tu xêr û selamet hatî. Navê min Remezanê Hecî Xoce Xerbogî ji mala Eliyê Mistoyî. 84ê ve me memleketê xwe min nedîtibî. 84ê ve. Gelo dema tu hatî berê derya heşt sala 1984ê ev sal 2025 e. Gelo di mejî û dilê te de çi borî? Xwedê wey kulgê min bî dilê min de min dixwaze kengî bibînim. Wey kulgê min bî dilê min de. Mû gelek xemgîn dibim. Me dît û wextê ew bîro wê 84ê hat bîro me Em yanî gelek mexdûr dibîndin. Ew însanên hingê em bêjî ew însanên hingê wê dinemê de ji zelî çûyîne. Sadê 50 çûn. Sadê 50 çûyîne, garantî çûyîne. Peki hevalên te hingê pîşon û sih sala, 40 sala te bo zozana hûn digeran wê lawîniya te em pê te kîj roj tê bîra te Yanî kî rojê pêtir dilê te do, mejiyê te do nayê ji bîr kirin. Kî ji hevalê te nayê ji bîr kirin? Em pêtir. Xwedê heval em bêjim te çi gelek hene. Gelek hene. Hûn nikarin navê wan bêjin. Û Xwedê em jî hatibî me dar çandin. Belê hûn ser çoba hatî. Em hevalêk bî em bikir hatî. Ew destê dar çandî ez wî destê moçî dikim. Wala estexfîrullah. Wala xêra dê bavê me be tu. Xêra Kurdistanê be. Tu her hebî, hûn gelê sax bî, em spasiya hewe dikî. Em gelê kêfxweşî dîtine hewe ev xizmeta hewe kî, hûn her hebî ya Rabbî. Xwedê ji te razî be, serê maltî ser çav be. Berê temaşevanê hêja em dengê botan, em nêrînên birayên xwe eşîra Sipêrtiyê hatîn vêdê dar çandî, zozanên xwe ava kirîn. Em vêdê jî wa dil û can pîroz dikî. Îşila hemî teweyên Kurdistanê de hemî çi Hûlî biçin ser axa xwe, gundê xwe, warê xwe, zûzanê xwe, şam şekir e, welat şirîntir e. Ez her dem tîni ziman, ev gotinên pêşiyan e, ne yên min in. Berî temaşevanê hêja del em dengê botan ked û xebatê xwe nêv zûzanên eşîra sipêrtiya nêva helizên heda nêva gul û nêgiz û sisin û vebîne de em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de Gund diyê cida, zûzan diyê cida, bajar diyê cida, dîsa mêvanê hewe ne. Ev bername holê xweş û dewlemend û pîroz merênî holê zîde xweş e, me çarokê du bername.